Ji dema hilweşîna rejîma têkçûyî ya Be'sê di 8 Kanûna 2024 an de çeteyên DAIŞ'ê yên ku li Çolistana Sûriyê bi cih dibin, derfet ji xwe re dîtin ku ji nû ve xwe bi rêxistin bikin û dest pê êrîşan li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Di nava 8 mehên derbasbûyî de çeteyên DAIŞ'ê bi riya şanayên xwe yên razayî gelek êrîş li dijî hêzên leşkerî, ewlehî, saziyên sivîl û xizmetê pêk anîn û hewldan ewlehiya herêmê têk bibin. Derbarê mijarê de Rêveberiya Bendên Kontrolê yên Hêzên Ewlekariya Hundirîn a bajarê Qamişlo, Zozan Yûnis ji Rojava TV re daxuyakirin ku di demên dawiyê de bendên Hêzên Ewlekariya Hundirîn rastî gelek êrîşan hatine. Ev êrîşê ser hewazê me tê kirin ji qîbelê DAIŞ bi xelaya Naîmê ne. Ji xwe û operasyona givê talê jî çêbû. Em wek hevalê jin di nava ewlekariya hundirî de ya jin de me cihê xwe tê digirt. Bi rastî yanî êrîşê ser hewazê me çêdibin ev tê encamê ino ê di xelaya Naîmê wek DAIŞ bin dixwazin belbelê di nava bajar de çêkin, dixwazin tirsê têxin dilê millet de. Ji ber vê yekê jî em wek hevalê ewlekariya hundirî rêveberiya hewaciza ji xwe em şiyarê didin hevalê xwe hewaciza yanî em ji her tiştî re hazir in. Ji aliyê xwe ve endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn a bajarê Qamişlo Ebdirehman Osê jî got, ji bo parastina sivîlan û sepandina ewlehiyê ew her dem di nava amadebaşiyê de ne. Ev şerê govê da wê derket, wê hîn jî derkeve. Lê em jêr hazir in, amade ne. Yanî çi tiştê ku ji me bê xwestin, em texsîriyê naxinê, li gor imkaniyatê xwe û li gor zirûfê ku em tê de. Hemwextî zêdebûna li vû tevgerên şanayên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê, Hêzên Ewlekariya Hundirîn, YPG û Qesedê bi destekdayîna Koalisyona Navnetewî operasyonên berfereh ji bo pûçkirina tevgera wan li dar dixin. Herî dawî jî qonaxa çaran a operasyona mirovî û ewlehiyê li kampa Holê hat lidarxistin.